Çaxê we bi xêr şopînerê Dirbêsiyê FM hêviya me ku roja we bi aramî, bi aşîtane, bi hêvî û bawerî dest pê bike û bi xweşî jî û ku raketinek li ser xewnê nû jî bi dawî bibe. Îro min bore me bi gotinek pêşiya. Gotina ku îro di buxçika me de ye, me hazir kiriye dibêje kurmê şîrî heta pîrî. Em ê binerin gelê me yê navçeya Dirbêsiyê çawa vê gotine şîrove dikin ji me re bi me re bimînin. Merheba. Ehla û sehla. Çawa ne? Sax bi rehmet dê Em te jî nas bikin. Enter Comert ji Dirbêsiyê. Ji Dirbêsiyê bi xwe? Naam. Belê ser çava. Sağ ol. Pêkhateyê me yê Ereb e, Kurd e? Walla ez Ereb im. Ereb e. Lê tu bi Kurdî zanî? Hinek teqteqeyê. Nawa Kurdiya te zaf xweştir. Belê. Gotinek heye dibêje kurmê şîrî heya pîrî. Ez te nîzîk bikim jî mana ji. Xelas ew yanî însan ser teb'ek radibe hew nikar bixeyirîn heta bimire. Ev wata be. Ev yanî mana wê. Ev ez wilo fehm dikim yanî. Ino ev teb'ek bi insên naxeyir heta mirinê pêr dimîne. Belê ji zaroktî heya dawiya jiyana wê. Naam. Belê saet xweş bê qewet bê ji we re. Merheba. Hala ser çav. Çawa ye? Sağ be xuşwazî. Hûn çawa? Baş yên sax bê em baş in. Em çav bo dikevin hûn baş in em baş dibin. Sağ be. Apa em te nas bikin. Navê Xalid Biro. Tu ji vir ji Dirbêsiyê. Dirbêsiyê. Ez dikana te a bala ye. Kar çawa ye baş e? Bi Xwedê tune ye. Tune ye. Wellahî. Çekî sûk daketiye. Erê wallah. Belê Xwedê rizqê we fire bike. Apo gotinek heye dibêje kurmê şîrî heya pîrî. Tu zan mana wê çi ye? Çi ye? Yekî çi adet lê bê ji ewliya wî de heya bimire wê ew adet cê nar ebeden. Yani çiqa bikineke bişo neşo. Ew ça biwê were bi heya bimire. Ne wilo ye? Belê. İnsanın wilo ser serê te derbas bûne ku tebe. Gelek. Gelek. Ana tebî ça be heya ez bimirim zê were. Û kî bijî were. Mesela insanek xerab be tu çiqasî hewldanê xwe bikî tu wî rast bikî wê rast bibe. Rast nabe zehmet. Û insanê rast be. İnsanê rast bû timî rast. Tu tu wî têx ku xera nab. Xera nab xera bû neytin. Belê. Saet xweş be apo. Kêf xweş bû me te nas kir. Qewet bê ji te re? Rehmet lê bavê. Çawa yadê? Biraz sağ bir hem Xwedê ser razî bûn. Sihet çawa ye? Sağ Wala elhamdulillah bi rehma Xwedê ne. Belê. Xwedê sihetê bidê te. Yadê em navê te nas bikin? Emel. Emel. Emel Mihemed Şemo. Belê tu ji vir ji Dirbêsiyê yadê? Mala min Dirbêsiyê ca Şehîd Murad im. Belê ser çava şehîd namirin. Yadê tu îro derketî sûkê tu digerê, tu berê te li malê ye, tu ji malê derê tu bi ku derê? Xwedê ez hatim saziyê karekî me hebû civîna me hebû me me lexan na. Û ji min got em cem qîza xwe zê herim malê. Yadê gotinek pêşiya heye em ê ji te bipirsin mana yê ez binerim ka tê zanî bê. Berê diya me bavê me digot niza ji te re jî hatî gotin negotin dibêjin kurmê şîrî heya pîrî. Kurmê şîrî heya pîrî xebera te yî. Çi mana wê ya? Kurmek lê be kurmê hanê jê nare. Heya bimire jî ew kurmê hanê lê bi yanî. Yanî teb'ê însan çi be ew teb'ê jê nare. Ew teb'ê hanê timî tê de be. Belê ana însan tên guhertin? Na. Tu çi qasa bike neke? Na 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 însan ti carî nayê guhertin. Ne? Na wek xwe dimîne. Belê. Xwedê emrê te dirêj bike. Sağ ol Xwedê ji te razî be. Merheba ji we re. Ehla û sehla. Çawa ye? Sax be Xwedê. Civata we xweş geriya bûn. Li çav me ketin hûn bela bûn. Civata me xweş e ji birçîbûna em man li vê der şareyê civata me. Belê. Em dikarin te nas bikin. Navê min Semîr Hemo ji Dirbêsiyê me. Tu ji vir ji bajarê Dirbêsiyê bi xwe? Dirbêsiyê me, Belê. Tu çi îşî dikî, çi karî dikî? Walla şofêrê qatra me. Qatra te ye? Qatra me heye şîraketî ye em qatra heye em ê mervê me ye. Şixul hinekî kêm e. Şixul gelekî kêm e ne hebkî erê walla vay em teqrîben mehek ev garis bû ew jî der ew jî sekinandine. Belê. Eva nema dikirin ticar ma ticar tên der ma dikirin em ev derin ev. Belê. Şixul gelekî kêm kêm walla. Ez ê gotinek pêşiya ji te bipirsim, ez binerim ka tê çawa ji min şîrove kê. Belê. Dibêjin kurmê şîrî heya pîrî. Însan ji ewweliya wî şîrî wî yanî ew ew wek dibêjî yanî çawa ji ser bê yanî esasek wî her yek esasek wî heye ser wî esasî dimîne ew naxeyir ev mana te yanî em bêjin. Ji destpêka goçê dibe heyanî dawiya jiyana wî. Wek dibêjî yanî esasî wî çi wî ser wî esasî wî naxeyir ev baş. Em warê dibêjin erê. Belê saeta te xweş be. Qewet be ji te re. Xwedê rizqê te fire bike. Sax be Xwedê ji we razî be. Merhaba ji te re. Ahlen ve sahlen. Tu çawa yî? Sax be. Halê te çî baş e? Baş elhamdülillah. Tu li vir kar dike, tu çi dike tu li vir sekinî? Walla em li vir fenaber in. Hûn ji ku ne ji serê kaniyê ne? Na em li mentîqa Til Temrê. Ji alî Til Temir hatinin belê. İnşallah hûn ê vegerin gundê xwe malê xwe. İnşallah. İnşallah. Eşeta Dirbêsiyê çawa ye ehlê Dirbêsiyê pêşwazîkirina we ji bo we? Baş e. İdareyî. Baş. Li me miqate ne? Ê walla her kê li xwe miqate mal kul me miqate ne. Rast e ev jî rast e. Tiştek heye dibêje gotinek pêşiyayê dibêje Kurmê şîrî heya pîrî. Kurmê şîrî heya pîrî. Ê wextê teb'ê mere ne baş bê ew ê wa bimîne û baş bijî ew ê baş bibe. Yanî nayê guhertin. Însan çawa çêdibe wilo ye. Ah temam. Belê saeta te xweş be spas. Saeta xweştir xwarzî. Înşallah hûn vegerin mala xwe û erdê xwe. Xwedê ji devê te bigire. Înşallah. Şopînerê Dirbêsiyê FM li vir em gera xwe li nav kolanin navçeya Dirbêsiyê, kolanin taxa şerqiyê em bi dawî dikin. Gotina me ya pêşiya îro jî ya ku digot kurmê şîrî heya pîrî wateya wê xelkê me pê derxistin û gotin însan dema ku çêdibe şîrê dayika xwe dixwe ser çi tebiî tê perwerdekirin yan ser çi tebiî radibe hetanî ku ji vê dinyayê bar dike yan koça dawî dike li ser wî tebiî û li ser wan adata dimîne. Dirbêsiyê FM dengê we ye.